Bonjour à tous, je suis Hugues Drouin, le président de la GRED. Silav li her layekî be, ez Hugues de Wavrin im, serokê rêxirawa nahikûmiya Le Guide ji Fransa. Nêzîka pênc salan in piştî havîna 2015 û li dîv kontrolkirdina Bakurê Iraqê ji rexê rêxirawa Daîş, ez digel hevalê xwe Frédéric Teyssiot, konsolê berê yê Fransa li Herêma Kurdistanê hatim bo Hevlêrê. Û bi wê çendê bizanîn em dikarîn çi bikin û çawa dê şên piştî vê karesatê hevkar bîn û em û me ew fikrê li dev dirûst bû radyoyekê dirûst bikin. Lê yekem seredana xwe me qesta kampên penabera jî kir. Em xemgîn bûyn bi dîtina wan kesan û barûdoxê wan a. Me ew pirsyar li wan a kir kanê hebûna radyoyekê ku bibe dengê hewe dê ya mufadar be, bersiva wan belê bû û wan got ku ev radyo dê bît denga me û dê bît perek bo gehandina rastiyên jiyana me bi kesên din û bi taybetî jî desthilatdaran û me biryar da vê radyoyê dirûst bikin. Me ji gelek dergehan da bo vê meremê û li dûmahiyê em çûyîn dev hevalê me Selwan Zeytoyî xwedanê kompanyaya Babîlon. Kak Selwanî bi germî pêşwazî li me kir û got hing dikarin vê radyoyê li kompanyaya Babîlon dabinin. Bi vê awayî bîrokeya dirûstbûna radyoya Selam dirûst bû. Bêguman ev li septembera sala 2014 bû ku sefera me ya yekê bû bo Hevlêrê. Û piştî çend mehan em dubare zivrîn ji bo vekirina radyoya Selam bi şeklekê fermî. Wê rojê gelek heval digel me bûn, ji wê merasimê ji wan jî nivîser Sylvain Tesson, Berêz Golnîj ji rêxirawa Lovxudoxyan, herwisa feylesof Pascal Bruckner û çendên din jî. Bêguman roja pêncê meha sala 2015 ev radyo bi şeklekê fermî li merasimekê dest bi pexşê xwe kir ku li rojeka wekû îro bû. Lewra ez dibêjim roja dirûstbûna radyoya Selam pîroz be û ez dizanim ka radyoya Selam şoleka çawa pîroz dike û ez digel hewa me û dibêjme we vî karê pîroz berdewam bikin ku gelek ya pêdiviye. Û ez hêvîdar im bikarim dubare bizivrim û hewe bibînim, çunku ez bi giringî ve saet dikeme dahatûwa vê radyoyê. Car je suis très attaché à l'avenir de cette radio.